Keça Kurd, Emîna Emer ku bi nasnavê Keça Kurd nas kiriye, nivîskar û helbestvaneke Kurd e. Sala 1948 an li gundê Xirbê Cuhuyan ê ser bi Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Dema wê helbestên Seydayê Cigerxwîn xwendin, hest bi êşa gel û welatê xwe kir. Xebata rizgarîxwaz bi wê gelekî pîroz bû. Sala 1971 ê bawernameya pola danzdem bi dest xist, yekser çû Zanîngeha Silêmaniyê li Başûrê Kurdistanê. Li Kolêja Ziman û Wêjeyê Kurdî xwend. Di sêmîn sala xwendinê de ango 1974 an neçar bû pena bibe nav şoreşa Barzaniyê Nemir, ji ber ku şerê rijêma Iraqê li dijî şoreşê dest pê kiribû. Cara pêşî wê dest avête pênûsê ji bo pêlweşa dengê Kurdistan bû. Malikên pêşîn ku wê bi helbestî nivîsîn li jêr navnîşana Darbesta Zêrîn bû. Ew jî ji bo Seydayê Cigerxwîn bû. Dema ku darbesta wî ji Swêdê ber bi bajarê Qamişlo ve hate guhestin. Wê di komîteya sernivîser a sê kovaran de kar kiriye. Gelawêj, Pênûs û Pêl. Berhemên Keça Kurd. Keça Kurd heta niha 15 pirtûk bi zimanê kurdî nivîsîne. Werger ji zimanê erebî. Çîrokên hilbijartî yên Ezîz Nisîn 1991, Xweybûn, Civata Serxwebûn 1993, Folklor. Çîroka Êsê û Blodo û pê re jî çîroka Şengê Pengê 2003. Kêza Kêzeran xwediya şimika xêzeran ji bo zarokan. Di mijara zimanê kurdî de. Zayenda mê û nêr. Paşpirtûka mê û nêr. Ferhenga etîmolojiya zimanê kurdî. Nûbihara biçûk û mezinan. Ferhengeke helbestî etîmolojî. Di mijara zimanê kurdî de. Bejna xemên min helbest. Bazê hêviyên min helbest. Pirgala bênifûsî ji heft kurte çîrokan pêk hatiye. Roj baş. Ez destpêkê spasiya endamên komîta amadekar dikim ku ev xelata pîroz ji min re destnîşan kirine. Bi rastî ev cara pêşî ye ez dibînim ku xelat ji bo jineke xebatgêr hatiye danîn. Ez spasiya wan jî dikim ku wê komîta ku ev xelat ji bo Zara Mihemedî amade kirine, ez spasiya wan jî dikim û bi rastî xelata jinekê ji bo jinekê eva ha gelekî xweş bû. Bi min gelekî xweş e ku ez jineke nivîskar û di ziman de dixebitim xelata Zara Mihemedî werbigirim ji min re serbilindî ye. Lê ez ê bêm li ser ziman ku ev jina hêja jî di zimanê bergirî li zimanê bav û bapîran dikir û îro jî ji bo wê di girtîgehê de rûniştiye. Yanî ziman ji roja ez ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikim. Dema partiya pêşî çêbûya ku yek partî bû û niha jî bûne gelek partî. Lê hemiyan jî pişt guhê xwe ve avêtine ziman. Guh nedane ziman. Yanî ziman kirine tiştekî gelekî weke bi erebî dibêjin sanewî. Ê mixabin eva ha ne baş e. Dema em dinivîsin jî bi zimanê kurdî xwendevanê me nînin. Gelo çima? Ji ber ku tevgera kurdî guh nedaye ziman. Guh nedaye ziman heta ku ziman bi civaka xwe şêrîn bike. Di civaka kurdî de jî bi rastî îro yanî. Civak bi xwe ziman lawaz dike. Yanî peyva kurdî ku cotkarê kurd bûna bûye felahê kurd. Tovê çandiniyê bûye bizirê bizir. Yanî çandinî jî bûye zîraha. Yanî ev tiştê henê me dixwest dawiya wê jî ez dibêjim jin, jiyan, azadî û berxwedan e.